Niha jî bînerên hêja me berê xwe bidin bajarê Qamişlo li hûn çekana me Cûdî Elî bi me re amade ye ji konê sersaxiya ji bo şehîd Salih Muslim. Cûdî dema te xweş be. Konê sersaxiyê niha li bajarê Qamişlo hatiye dayîn kesayetê serdana konê sersaxiyê dikin kî ne peyamên bi çi rengî didin kerem bik. Belê Salîha dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe weke her kesî doh dît merasîmeke girseyî ji bo Şehîd Salih Mislim endamê Desteya Hevseroketiya PYD'ê merasîmeke girseyî li Stadyuma Şehîdên Danzdeh Adarê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin û piştî wê jî ber bi Kobanî ve çû ji xwe doh bi şev giha bajarê Kobanî îro jî merasîm li Kobanî jî ji xwe hene. Ji bo wê jî îro Konê navendî an ku mirov bêje merasîma sersaxî ya navendî li bajarê Qamişloyê ye li Hola Rehmê ya li bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Niha êdî hêdî hêdî xelk te hinekî dixwazim hevalê me helwest dîmenan jî ji we re bide hatina xelkê ji bo merasîma sersaxiyê. Niha li vê derê endamên saziyan saziyên Rêveberiya Xweser her wiha rêxistinên jin, Meclisa PYD bi xwe niha hemû li vê derê hazir in tevlî konê tevlî merasîma sersaxiyê bibin. Lê hîna mirov dikare bêje bernameya merasîmê hîna tam dest pê nekirê. Niha hêdî hêdî êdî tên cihê merasîmê û bi vî awayî ew ê bernameyek jî re hatiye dayîn. Ji saet dehan sibeha hetanî saet pêncan wê konê sersaxiyê vekirî be. Û piştî wê jî piştî fitara jî saet 7:30 hetanî saet 10ê bi şev careke din wê dîsa çûn û hatin hebe ye. Dîsa ji bilî ev merasîma sersaxiyê ya giştî ku li bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin ji bilî wê jî çi navendên PYD li çi bajaran li çi navçeyan hene wê cihê sersaxiyê vekin û xelk serdana wê derê bike. Ez niha jî dixwazim mîvanê me bi me re hazir e Silêman Ereb endamê PYD'ê me re hazir e. Em ê peyamên wan werbigirin. Destpêkê bira serê we sax be. Sax be, gelekî spas min sax be. Em dixwazin vê bipirsin, bandora Şehîd Salih Mislim, şehadeta wî bandorekî çawa kir? Him di aliyê erênî him di aliyê neyînî de wek endamên PYD'ê peyama we çi ye? Bi rastî koça dawî ya bavê welat bandorekî gelekî mezin Li ser hemû endamên partiyê, li ser rêveberiya partiyê kir. Taybet ji ber ku di kesayeta bavê welat de PYD dihate naskirin û hetanî deqa dawî jî rolekî gelekî giring di kar û xebata partiyê de dileyst. Yanî heta berî kêmî hefteyekî ji wefata wî na li navenda partiyê bû, li ser ragihandinê bû, di nav kar û xebatê siyasî de bû. Ji bo wê na Yanî bi rastî xemgîniyekî gelekî mezin çêkir. Gelek girêdanekî mezin bi bavê welat re hebû. Yanî kesek nîne, endamek nîne, rêvebirek nîne ku bîranîneke wî pê re nîne, ku wî ji nêzîk ve nas nakî ku bandor lê li wan nakê nekiriye. Ji bo wêna bi rastî gelekî giran hat. Di heman demê de tê naskirin ku niha Herem, Rojava, Sûriye di qonaxekî gelekî giring re derbas dibe, di guhertinên gelekî mezin re derbas dibe. Ji bo wîna yanî hebûna bavê welat di vê qonaxê de û rola wîna kî gelekî muhim bû. Ji bo wêna yanî ez dikarim bêjim min û bi rastî giraniyekî gelekî mezin û bandor û xemgîniyekî mezin çêkir. Te jî got peyama Rêber Apo jî doh hebû ji bo sersaxiyê. Rêber Apo jî bi nav kiribû Şehîd Salih Mislim jî weke Sirrî Sureyya Onder wek cêwiyê wî bi nav kir ku çawa di vê pêvajoyê de dikaribû rolekê bilîzin. Bi rastî Rêber Apo jî ev yek bi nav kir. Yanî bavê welat bi rastî hem wekî damezrandinekî partiyê hem hevserokê berê hem rêvebirekî giştî yê partiyê û ez dixwazim taybet bêjim ku Yanî di aliyê diplomasî, têkiliyên giştî û hêzên navdewletî de rolekî wî ya gelekî giring hebû. Yanî bavê welat ez dikarim bêjim ku diplomatekî kurd gelekî bihêz bû ku doza kurdî Rojava gihande gelek maseyên cîhanê di nav îştirakiya navdewletî de, di nav hêzên navdewletî de, di nav tehalûfa navdewletî de. Û di diplomasiyeta kurdî de rolekî gelekî bihêz leyst demekî de ku gelek rê girtî bûn û înakê gelek rê û derî li pêşiya siyaseta kurdî vekir û li pêşiya diplomasiyeta kurda vekir bi hêzên navdewletî re. Di heman demê de bavê welat têkiliyê xwe de. Yanî bi muarada Sûrî de, bi kesên ku niştîmanperwer yên Sûrî yên cîhanî re bi rastî rolekî wî, bandor û têkiliyê wî gelekî berfereh hebûn. Yanî taybet di aliyê ez bêjim opozisyona Sûriyeyê de, naskirina welatên Ereba de û sosyalîsta navdewletî de. Di heman demê de bavê welat ji bo xatirê Kurdistanê bi taybet yanî rolekî wî ya gelekî giring hebû. Bandorekî wî nake ya mezin hebû. Yanî li hemû dera bû, li Bakurê Kurdistanê, li Başûr, li Rojhilat û li derveyî Kurdistanê. Yanî di nava tekoşîna xwe û salên dirêj yên xebatê de, di nava siyasetê de rolekî mezin ya Kurdistanî jî leyîstibû. Ji bo wêna di vê qonaxa ku niha herem tê de dikelê, yanî hebûna wî na gelekî giring bû û çûna wî jî gelekî giran bû. Ji bo wê yanî ez dixwazim taybet ji bo bavê welat bêjim ku Yanî tevgera siyasî ya Kurd xisaretekî mezin xisirî. Yanî hemû Kurd bi koça wî yanî tiştekî gelekî bihêz, bi qîmet winda kirin. Lê bêguman irsekî û mîrasekî mezin ji bo me hêlaye. Te jî got, doh keça wî jî di merasîmê de got, malbata wî biçûk em bûn, malbata wî mezin Kurdistan û welatê wî bû. Bi rastî ev gotinêk balkêş bû. Dixwazim peyamekê ji bo malbatê bidî. Wek endamên PYD'ê peyama we ji bo malbatê, vê malbata welat. Bêguman bavê welat kesayetekî wiha bû ku yanî bi dil û can di nav kar de bû, bi malbat, bi hemû tiştê xwe di nav kar de bû. Yanî bavê welat yanî girêdanekî wiha rêxistinî çêkiribû, yanî bi rastî her endamekî dema nêzîkî wî dibû, Destê wa digirt. Yanî destê xwe ser laşê wa re dibir. Xort her kes. Yanî çawa wilo girêdanekî ruhî, hevaltî, bandorekî rêxistinî bi vî şêwazî di kar de dimeşî. Yanî ji bo wêna taybet ji bo malbata wî jî yanî heger wil qasî karîbû wekî kesayet bandora xwe bi milyona kes bike. Bêguman di nava malbata wî de jî bandoreke wî ya gelekî mezin hebû. Ez dikarim bêjim ku kurê wî na şehîd bû, yanî xwîn dabû. Kurê wî yê dîtir di nav refên gerîla de heta niha tekoşîn dike. Zarokê wî nake di nav kar û xebatê de na, hevjîna wî nake. Yanî ev dehan sal heta neçûye malbata xwe nedîtiye. Ji bo wê na bi rastî yanî bavê welat bi hemû rastiya xwe, malbata xwe di nav vê ked û tekoşînê de bû. Ji bo wê em taybet weke partî ji bo malbata wî ne em sersaxiyê dixwazin. Em bawer in ku malbata wî ne wê di vê şopê de û di vê oxirê de wê wê dewam bike. Yê me jî bêguman em ji bo malbatê jî dibêjin û em ji bo hemû gelê xwe û cîhanê jî dibêjin. Yanî yê me di vê oxirê de ji bo pêkanîna wa hêviyan, wa armancan, baweriyên ku ji bo netewa demokratîk, ji bo yekîtiya Kurd, ji bo çareserkirina doza Kurdî, ji bo avakirina Sûriyekî demokratîk bêguman yê me wekî partî em vê sozê didin ku heta dawî em têbikoşin û em wa hêvî û armanca pêk bînin. Spas dikim û carek din serê we sax. Hûn jî sax bin, serê gelê me sax be. Belê Saliha ji xwe. Ev e niha peyama endamên PYD'ê, rêhevalên Şehîd Salih Mislim, rêhevalên wîn kar, kesên ku wî nas dikin di aliyê jiyanî de, di aliyê rêxistinî de, di aliyê kar û diplomasiyê de bi vî awayên hat. Dixwazim ev hejmara ku tê berê xwe dide konê cihê sersaxiyê ji we re bidim nîşandan. Li vê derê niha xelk berê xwe dide vê derê li gorî bernameya ku hatiye eşkerekirin niha hejmarekî din zêde tevlî Merasîma sersaxiyê ya şehîd bavê welat ango Salih Mislim dibe. Bi vî awayî em dikarin hem hatina xelkê û hem jî nerîna endamên PYD'ê û berdewamkirina xeta şehîd Salih Mislim ew di soza xwe û di xebatên xwe de ew ê çawa pêk wîne bi vî awayî dikarim ji we û temaşevana re bidim nîşandan. Berê nûçegana me Cûdî Elî ji konê sersaxiyê bajarê Qamişlo ji bo Şehîd Salih Mislim hatiye dayîn. Te agahiyên berfireh me re ragihand spas ji bo tevlîbûna te û van agahiyan.